Rastî rewşa Rêber Apo fikar û gumana ji her însanekî welatparêz re, her însanekî demokrat, her însanekî azadîxwaz re rewşa Rêbertiyê û ev dorpêçkirina li ser serokatiyê û dûrxistina mînakê ji milet, ji malbata wî, ji ebûqatê mînakê fikarine li cem me çêdikin ser jiyana tenduristiya jiyana serokatiyê, ser tenduristiya serokatiyê û ev nêzikatiyê hanakê jî nêzikatî ne bi rastî gumana bi însanan re çêdikin. Ji ber dûrî hemû pîvan û exlaqê însaniyetê û zagon û mafê mirovan e. Fe ji vê yekê jî me wek însiyatîf xwest di vî dema ha de, dema miletê me timî li qada ye, timî azadiya Rêbertiyê dixwazê, timî soza xwe bi Rêbertiyê re nû dike, Em jî konferansekî li dar bixin ku hemû nûnerê gel tê de hazir bin, ji saziya, ji mafê mirova, ji ebûqata, ji civaka sivîl, her kes tê derûnê, her kes jî nerîn û pêşniyarê xwe bidê me, wek programekî kar ji me re werê danîn, wek însiyatîf, ji ber însiyatîfa Rêber Apo însiyatîfeke Her kes karê xwe tê de bibînê, her kesî bixwazê azadiya Rêber hedefekî sereke ji xwe re bibînê, her yekî bixwazê demokrasî û netewa demokrat ji xwe re armanc û hedef dibînê, karê bibê Yanî xwestekeke sereke ji xwe re bike azadiya Rêbertiyê. Fe ji vê yekê jî me di vî wextî de ev konferans li dar xist ji bo her însanê me nerîn û pêşniyarê xwe bêjê me û erê me wek însiyatîf bi şexsiya însiyatîfê hate li dar xistin bes ew kesê di hundir wê salê de jî weke me belkî ji me bêhtir jî Manîtir in bi azadiya Rêbertiyê. Fe ji vê yekê jî nerînê wan nake, pêşniyarê wan nake, em karin bikine weke bernamcekî kar ji xwe re. Fe ji vê jî ji bo em karibin bernamic bi pêk bênin û ev kesê me yî di konfrans de jî beşdar bûyî ew jî bibine arîkar bi me re û bibînin pêşniyarê wan nake Cihê rêzgirtinê ne û bernamcê kar in ji me re, komîteke şopandinê ji nav wa hate hilbijartin ji bo ew jî bi me re vî karê ha bişopênin, ev nerîn û pêşniyarê ku hatine kirin bibê weke bernamcekî kar ji me re ku em karibin li gor Beyana weke gotî encamnama ji kongreyê derketî jî em nema meselê azadiya Rêbertî di hundir wê netewekê de ya partîkê de ya di kesayetna de jî weke gotî em bihêlin werê hesirkirin. Na azadiya Rêbertî azadiya weke gotî ji her însanekî azadîxwaz re menî ye. Ji ber Rêber Apo Nema ew însanê mesela em bêjin erê belkî destpêkê ji gotina Kurdistan bindest e divê em azad bikin bes pêşxistina fikrî wî û nerînê wî heta gihişt çareserî di fikrê xwe de ji ji hemû netewa re ji hemû mileta re heta ji gerdûnê re Di fikrî wî de çareseriya pirsgirêkê wê hene di aliyê îkolojî de, di aliyê xwezayî de, di aliyê siyasî de, di aliyê demokrasî de, azadiya jinê de, di her tiştî de fikr û ramanê Rêber Apo çareserî tê de hene. Komîte 5 endam in. Ew endam jî yanî kesê xwe pêşniyar kirî ji hundir wê konfrans. Me got konfrans ji hemû saziya, ji hemû netewa, ji hemû ol û baweriya hebûn. Fe kesê di hundir wê xwe de ew enerjî dît karê vî karî bi însiyatîfê re bimeşê navê xwe pêşniyar kirin. Ji bo vî karî bi bi însiyatîfê re bidine meşandin. Yanî komîte wê heta yanî li gor yanî tiştê tê naskirin komîtê gotêne çêkirin ji konferansekî de hatine çêkirin heta konferansê werê wê karê xwe bi însiyatîfê re berdewam bikin û wê va pêşniyar û nerînê ku di konferans de hatine pêşniyarkirin ji ku kar û xebat ser we werê meşandin û pêkanîna we. Wê meselê tekoşîn bi hev re yanî em ê kar bi hev re bidine meşandin, teban wek we gotî hedefê me yê sereke azadiya Rêbertî ye. Hemû pêşniyar û nerînên ji konfrans jî hatine derxistin. Wê ew wê bibine weke bernamcekî kar ji me re ku em karibin asta tekoşîna xwe bilind bikin û em têkilî û danûstandin bi bi kesayetên demokras re, bi saziyên azadîxwaz re di asta Rojhilata Navîn û cîhanê de em pêş bixin heta em bigihine nerîneke weke gotî navnetewî ku ku bi hev re em dengê xwe derxin, em dextêl karibin di asta cîhanê de bikin ji bo azadiya Rêbertî re. Wê bêhtir meselê tekoşîn wê di aliyê diplomasî û fikrî de bê, îdeolojî de bê. Em çi qasî karibin fikr û ramanê Rêbertî belav bikin, wil qasî em ê karibin însan û hêza li dor xwe kom bikin û bi yek deng em bi hev re ji bo azadiya Rêbertî re bakin û karê diplomasî zaten em ê diplomasîke di asta civakî de, di asta nav mileta û netewa de em ê bidine meşandin û em ê pêştir jî bixin yanî.